Hevpeymaniya Niştimaniya Opozisyona Sûrî daxuyaniyek belav kir. Desteya Giştiya Hevpeymaniya Niştimaniya Hêzên Şoreşê û Opozisyona Sûrî civîna xwe ya salane li dar xist û rojeva hevpeymaniyê û desteyên wê û desteya danûstandkara Sûrî û rewşa siyasî û rewşa hundirê Sûriyê gotûbêj kirin. û rewşa Sûrî piştî biryara vekşana hêzên Emerîkî beşekî giring ji karnameya civîna wan bû. Hevpeymaniyê daxuyaniyek di dawiya civîna xwe ya salane de belav kir û têde behsa karnameyê civînê bi temamî hate kirin û giringî da biryarên desteya siyasî derbarê rewşa hundir ya Sûriyê û çend biryar jî standin ji ber bingeha karê hevpeymaniyê karê hundir re û rewatiya xwe ji şoreşa Sûriyê dibe nûneratiya miletê Sûriyê dike û îro roj miletê Sûriyê û şoreşa Sûriyê di rewşekî aloz û pir zehmet de derbas dibe. Lewma desteya Giştiya Hevpeymaniyê bi kûrayî li ser raportên ku ji hundir hatine rawestandin. Desteyê behsa dawîn pêşhateyên Idlibê kir û bandora tiştên ku Heyet Tehrîrê Şam li navçeyê dike û kontrolkirina wê ji navçeyê re û şerê wê bi grûpên çekdar re ji ber ku ew grûp terorî ye û divê çareseriyekî bingehî jê re were dîtin û bi temamî hebûna wê li Idlibê ji kokê ve bibire û rê li pêşiya rejîmê û Rosan û Îranê bigire bi mehaneya wê tevahiya navçeyê bişewitîne di agirê terora Heyet Tehrîrê Şam de. Serokê Hevpeymaniyê Abdirrehman Mustafa û Diktor Nisriddîn serokê desteya danûstandkara Sûriyê behsa kar û çalakiyên xwe yê serokatiyê kirin û Diktor Nisriddîn el Herîrî şîroveyekî siyasî da dawî pêşhateyên siyasî li ser astê herêmê û navdewletî û rewşa komîta destûrî û pêşa roja wê û tekezî li veguhestinekî siyasî li gor civînên Cinêfê û biryara encûmena ewlehî kir û pêşwazî li gotarên emîndariya giştiyê neteweyên yekgirtî û navbênkariya navdewletî û şandeyên nû yê neteweyên yekgirtî ji bo Sûriyê kir û got divê komîteya destûrî dest bi karê xwe bike û divê êdî veguhestinekî siyasî û hilbijartin jê re were encamdan.